Eh. Eh. Dema ter an ku nû çêdibe jê re dibêjin hesûk, bi hişkahî jê re dibêjin xişxaş an ku navê pê tê naskirin xirnîfk e. Xirnîfik cure şînkatiyeke tama wê mir û ji malbata baqilkan e. Dara wê bi stirî û pelikên wê biçûk in. Berhemê xirnîfkê an ku livên xirnîfkê şêweyê xwe li ser gurçikan ve diçe. Gelek mirov wisa bi xavî dixwin û jê hez dikin, lê hindek kes hûr dikin, şekir dikin û wisa jî dixwin. Xirnîfik bêhtirê xwe li cihên çol û germ şîn dibe. Em dê bi şêweyekî zanîstî û civakî li ser sûdên xirnîfkê rawestin. Xirnîfik ber kevirên di mesene malmîzgê de heyî dertêxe ji derve. Kesên ku xûn di nava destmêja wan ya zirav de tê an ku xûn di nava mîzê wan de tê ji wan re derman e. Xirnîfik dermanê hinavçoyînê ye. Reya xirnîfkê bi xwe ber kevirên di gurçikan de heyî dertêxe ji derve. Şêweyê çêkirina wê, hewl bidin reya xirnîfkê hişk bikin û mîna ar bihêrin. Bi qasî kevçikekî xwarinê li gel du berdaxên avê baş bikelînin, rojê sê caran ava wê vexwin. Ber kevirên di gurçikê de heyî wê derbêxe ji derve. Xirnîfik ji zigê bagirtî, xaz û zikêşê re gelek baş e. Ji min gotin ji we pêk anîn, şifa jî ji ba Xwedê. Spas we me temaşe kir.